Rêkeftina radestkirina Rûsya ji sîstema roketên S-300 re bo Îranê di navbera her du welatan de dijêr metirsiyeka İsraîlî ji bikaranîna van roketan li dijî wê hat imzekirin. Ajansa RIA ya Rûsî li ser zarê serokê Komelgeha Rostîk ya Rûsî Sergey Tişmîzov ya çêkirina çekan veguhestiye ku rêkeftin bi rastî hatiye imzekirin û di heman derbarê de û di demeka borî de Hesên Dehqan wezîrê bergiriyê Îranê ragihandibû ku welatê wî wê rêkeftinekî bi Rûsyayê re imze bike û sîstema roketan wê bi dest bixe. Di dema ku ev rêkeftin tê imzekirin, wezîrê derveyê rejima Esed Welîdilmuallim ragihand ku welatê wî daxwaz ji Rûsyayê kiriye ku proseya radestkirina Rûsya ji roketên S-300 re yên li dijî balafiran bo Sûriyeyê bilez bike ji bo rûbirûbûna çi êrişên Emerîkî li ser Sûriyeyê. Muallim ji rojnameya El Exbar ya Lubnanî ne ragihandibû ku Washington soz daye ku êrişên wê yên esmanî yên li dijî Daişê artêşa Sûriyeyê armanc nekin, lê ew baweriya wan bi vê pabendiyê nayê û serbar kir ku di demeke nêzik de wê wan roketan û hin çekên pêşketî yên din wê bi dest bixin. Girêdayî bi vê mijarê ve Tzîbî Livnî, wezîra dadî ya İsraîlî, berê xwe dide Moskowê ji bo hin guftûgoyan di derbarê radestkirina Rûsya ji roketên S-300 re bo rejima Sûriyeyê pêk bîne. İsraîl berî niha jî metirsiya xwe ji ketina van roketan di destê çekdarên Hizbullah yên Lubnanî de diyar kiribû ku her du alî bi ser rêjê mêvene. Sîstema roketên S-300 ji roketên zemîn esmanin. Ev roket dikarin balafiran bikin armanc û bi roketên balîstî re şer bikin. û hin pispor dibêjin ku nêzîkî roketên Patriot yên Emerîkî ne û ji sala 1979 ve Rûsya wan pêş dixe. Menal Mihemed, ARK